Di destpêkê de firokeyeke şerya Çînê di dawya mehaborî de li ser derya Çînê ya başûr hemberî balafirek keşfê ya Amerîkî tevgerên alozdar pêk anî ku Amerîkayê wek êrişkariya nehewce binav kir. Çend roj piştre li tengava Taywanê ku wê ji parzemîna Asyayê vediqetîne keştiyek Çînê xwe nêzî keştiyeke şerya Amerîka kir. Wezîrê Berîvaniyê Amerîka Lloyd Austin ev bûyer wek ne bi pirsyarî û hêzên deryayî yên Amerîka jî ne evle binav kirin. û bi vî awayî bingêha şêrekî devkî ya di navbera Amerîka û Çînê de amade bû ku li hilcivîna bi navê diyaloga Shangri-La li Singapûrê rûda. Hilcivîn kombûnek salane ya hêzên leşkerî yên cîhanê ye û bo avakirina hevkarî û kêmkirina rageşiyê platformeke girîng e. Lê îsal di şûnê de rêberên leşkerî yên her du welatan jî li ser bûyerên vê dawyê axifîn û bi vî rengî bertek nîşanê hevdûdan. Komara gel ya Çînê hejmareke metirsîdar ya kiryarên hemberî firokeyên Amerîkî û hevalbendên vê didûmîne. Ku li qada esmanî ya nanetevî bi qanûnî difirin. Em dê piştgirî bidin hevbend û hevkarên xwe ku dijî zordariyê berevaniyê xwe bikin. Bu zelalkirinê em ne li dû şer û pevçûnan e. Ji bo pêşîgirtina van bûyeran rêya herî baş ew ku welat bi taybetî keştiyên deryayî û firokên şer yên welatan divê li dora derya û qada ezmaniya welatên din kiryarên girtinê nekin, yan jî bala xwe bidin karê xwe û li mirovên xwe xwedî derkevin. Lî daxwazên Astin yên bo hevdîtina li hilcivînê red kiribû. Çîn bi xwe di destpêka vê salê de li esmanên Amerîka û Kanada balonên Sûriyê firand û di derbarê heremên leşkerî yên Amerîka de agahdarî berhev kir. Qanûnder dibêjin Çînê sînor derbas kiriye ku yek ji wan Mike Turner yê komarî ye. Mirov bi wî rengî û wek hestek rêdayînê digire. Li gor min hewceyek ku rêveberiya Biden gav baaje û zelal bike ku Çîn xwe wekî dijmin dide nasîn û em jî dê mîna wê tev bigerin. Pekîn bi salanê piştgiriya Amerîkaya bo Taywanê asteng dike û aciziya xwe ya fermî ya hemberî hin qanûnderên Amerîkî nîşan dide ji ber ku ew pêşwaziya rêberên Taywanê dikin. Wezareta Derveyê Amerîka Taywanê wek hevkarekî sereke ya li herêmê binav dike. Lê Çîn Taylanê ku giraveke xweser e wek parêzgeheke girêdayiyê xwe dibîne. Ji bo raporta Araş Arabadî, Özlem Yasak, Dengê Amerîka.